Di derbarê êrişên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê, nûnera Encûmena Sûriya Demokratîk Mesedê li Amerîka Sînem Muhammed ji Rûdawê re axivî, got, Tirkiye û Sûriye, Rûsya, Îran ew welat naxwazin rêveberiya xweser hebe. Niha Tirkiye ne ji niha de bes, ji zû de jî Tirkiye tim helwestê wê ku sîstemê Rojava biruxînê, sîstemê Rojava li wê derê nemînê. Bi wê jî gelekî êrîş li ser Rojava çêdibû. Yanî êrîşên li ser aliyên bingehên saziyên bingehîn yanî bûne tehtiyê em dibêjin li wê derê gelek çêbû. Ew dixwazin ev modelekî ku modelekî ku hemî pêkhatiyên wê herêmê bi hev re kar dikin, bi hev re jiyan dikin, sîstemekî siyasî bi hev re ava kirin, ew sîstem naxwaze berdewam bibe. Bi wê jî em dibînin Tirkiye helwestê wê gelekî li dijî vê modelê û hewldanê Tirkiye her dem heye bi Emrîka re jî heye ku Emrîka piştgiriyê Qesedê û neke. Yanî ev helwest yanî hewldanê wan ku ev e ku Emrîka biseknînê alîkariyên ji bo Qesedê ye ku şerekî mezin kirî li dijî terorê. Her her kesekî li dinya û cîhanê dizanê hêzên Sûriya Demokratîk karekî gelekî rastî girîng kirin ji bo tinekirina hêzên teror like DAIŞ li herêmê de rolekî wan pir mezin û girîng heye û Amerîka jî wê dizanê. Yanî Amerîka wan hêzên din jî tecrûbe kiriye, nikarin hêzên terorê bişkînin, eman hêzên Sûriya Demokratîk karîban hêzê terorê wek DAIŞ bişkandina û herêm hemî paqij bikin ji DAIŞ. Ev girîng e ji me re. Lê yanî tiştên din jî Tirkiye tim dixwaze ji Amerîka ji wê derê bikişê. Ku Amerîka ji wir bikişê taban Tirkiye jî karibe wê demê bi rehet êrîşê ser herêmê bike yan dagir bike careke din wek 2019 û him jî hêzên din jî em karin bêjin hêzên girêdayî Îranê yan rejîmê dixwazin ev tişta çêbibe ku karibin carekî din kontrolê Bakurê Rojhilatê Sûriyê bikin û ew xweseriyê demokrat ê li wê derê ku tijara nemînê. Ev yanî hev re girêdayî ye. Tirkiye, Îran, Rûsya hemî bi hev re dixwazin ev herem nemînê. Ew mînakekî demokratîk e, modelekî li heremê de bişkê. Bi wê jî em dibînin niha heya niha ku tiştê me bîstî ji yanî vi derê rêvebiriyên Emerîka heya niha alîkariyên Qesedê berdewam dikin û hebûnê wan li wir heya niha berdewam e heya karibin aramiyekî ji bo hemî heremê were çêkirin wê demê jî karibin bikişin. Yanî zaten em em nabêjin ku Emerîka her dem Li wir derê bê yanî bi sala de li wir namînê lê em dizanin rojekê were ê bikişê lê gereke herem misoger bikê alî yanî aliyekî emnî û ewlekariyê wê heremê çê bibe wê demê bikişê yanî em karibin em bigînin çareseriyekî siyasî ji bo hemî Sûriyê wê demê Emerîka bikişê ê me jî pirsgirêkê me nîne. Lê em digirîn çareseriyekê siyasî misoger bike heremê me û gelê me ê li wê derê mafê xwe li destûrê Sûriyê piştî şer jî çê bike. Bi garantî nîne em nizanin Tirkiye her tiştekî dike yanî heta Emerîka car carna dibêje em gelekî Daxt li ser Tirka dikin ku ew êrîş nebe, lê car carna Tirkiye nabîse yanî ev jî gelekî rastî zehmet e. Em gerek her dem kar bikin li hundirê Kongres jî, Kongres jî li dijî Tirkiye ku carekî din êrîş li ser Rojava bike ev li hember wê bisekinin. Em jî dixwazin karê xwe berdewam bikin li vê derê him alî Kongres e him aliyê Yanî saziyên weke înstîtûtên ên li derê hebin, hinek aliyên siyasî jî em dextekê li ser wan bikin ku em nehêlin Tirkiye êrîşê herêmê bike wek 2018 demê Efrînê dagir kir yan 2019 demê Serêkaniyê û Tel Abyad dagir kir. Em qebûl nakin van tiştana û em ê berdewam bikin karê xwe bo dextekê li ser Tirka çêbibe.